نویسکار و رۆماننویسê Kurd Can Dost li Filistînê hevdîtinek li gel serokê wî welatî Mahmûd Abbas ku weke Abûmazin tê navkirin pêk anî li Ramallah bi beşdarbûna 45 romannivîs û nivîskaran ku rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê jî di nav dabûn duyemîn hevdîtina romana erebî bi rêve çû. Di hevdîtinê de rewşenbîrên Kurdiyê Rojavayê Kurdistanê bal kişand ser çand û kultûra Kurdî û pirsa siyasî ya Kurdan herwiha hevdîtin jî li gel serokê Filistînê Abûmazin pêk hat. Romannivîs û nivîskarê Kurd Can Dost ji Rûdawê re ragihand ku di civîna li gel Mahmûd Abbas de helwesta wî di derbarê Kurdan da erênî bûye û ji wî re gotiye ew li gel mafê serxwebûna Kurdan in û Kurd dostên wan yên herî nêzik in. Abbas di civînê de eşkere kiriye ku ji li Filistînê jî hejmareke mezin ji Kurdan hene bi taybetî li navçeya Xelîl û Kurd jî hêjayî wê yekê ne ku dewleta xwe ava bikin.